Şehîd pêxemberên tên şopandin û li ser riya wan bi hezaran berdewam in, kêliyên jiyana xwe fedayî me kirin. Şehîd ronahiya jiyanê ne, şehîd namirin. Go pekrewan rêberê me be, go pekrewanî çeka me be, wê serfirazî para me be, wê azadî taca şoreşa me be. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Dildar El Erebo, navê dayikê Şemsa, navê bav Ebdilrehîm, cih û dîroka jidayikbûnê Delîk, dîroka tevlîbûnê çarê Gulanê sala 2019an, dîrok û cihê şehadetê Serêkaniyê, 16 Cotmehê sala 2019an. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Dildar nas bikin, grûpa Dirbêsiyê Fêm serdana malbata wî kir. Navê min Şemsa Erebo ye. Ez dayika Şehîd Dildar Erebo me. Em yanî ewliya me em li Tirkiyê bûn, em li Tirkiyê mezin bûn û ez hatim li vê derê lawê apê min bû ez wek dibê ez wî zewicîm Dildar ê me yê ewil bû. Tedî wek dibê ewil ronkaya çavê me re yî yanî. Lawkê me yê ewil bû û pirrî cem me yanî delalî bû. Dildar em yanî me re tiştek ji wî şiûrî çîktir tune yanî dê qala zaroktiya wî ew tiştê wî yanî emrek me re wek dibê ê ewil yanî. Dildar yanî zarokek kurî pirrî Jîr bû, jêhatî bû biçûkaniya xwe rê. Hînê emrî sê çar salî bû, radiş tişta çêdikir yanî ser destê xwe. Ew wek helîkoptera çêdikir ew tişma tiştê we rê yanî senet gelekî girêdayî bû. Bi tiştê we rê xeyalatî gelekî fire bûn, gelekî ji tiştê çêk hez dikir. Bi du sê zimana zanîbû. Zimanê tirkî yanî zimanê yanî ê dayikê me kurdî bi bêtir jî yanî belam li tirkî mezin bûbûn tirkî jî min rê dida ê ewil bû bêtir îhtîmama min pê hebû. Yanî tirkî dipeyivî wek yanî li nav tirka mezin bûbi. Me wedê sûrî jêr got me got lawkê min yanî meselen wedê li vê derê an hayne tu ji xwe li wê derê meselen karek bi ew îşek bi. Goya dê wela çar salên bûyî bêriya welatê xwe kirî û ez dixwazim ez werim tedî cî warê xwe. Me çiqa ji bo we de jêr got jî elmim bêriya vir kiribû û hat vê derê. Hatina wî jî yanî ema ji xwe li sê meha wek yek bê xwe rehet kir. Ha mêvanî dihatin, ha vir di wê de eskeriya wir xelas kiribû. Û ji zarokê apanî giştik di foj de bûn, giştik yanî tiştekî werê got ez ê tevî vê wek dibê ez ê hem esîm wê têkev ber eskeriyam jî him jî ez ê alîkar min bavê xwe re ket foc. Focê li Hesekê bû. Ev şerê serê kaniyê çê û pênc mehê wan hînî lê bûbû. Birî wî yê jê biçûktir ew li vê derê li Birahîmiyê bû û ew jî li Hesekê bû. Û dewra yanî ew çûbû ser doşka yanî dewra doşka kir. Fetrakê min jêr golakê min wela gelekî zehmet e karekî digot bira qe digot me re ket nav kar gerek Yanî werê însanekî bi cesaret bû, însan ji tişkî neditirsiya. Yanî vay giştik wî ne werê neditirsiya yanî cesareta wî hebû. Pênc mehî lê qediya û ev şerê serê kaniyê çêbû û telefon wê çaxban re tune bû. Du roj riya sisiya şerê serê kaniyê me dî ji me re hat. Ku teyarê li ciyan. Valî pirrî jê hez dikirin. Yanî gund gişî zarokê a panî wî ê li xort û ê qîz yanî gelekî ortayan xweş bû. Yanî însanekî dan û stendina wî kêfa gişa jêr dihat. Meselen yanî zarokê a. Gelekî werê bi hev girêdayî bûn. Gund em xwe bi xwe ne yanî gişt zarokê apanî bûn. Îctîmaî bû, însanekî dan û stendina wî hebû. Yanî peyva wî xweş bû. Xeyalatî fire bûn. Tiştê meselen werê hiwayetî wî kodakek wî va heya niha kodaka wî ne li cem min e. Sûret digirt, sûretê tebîetê digirt, sûretê yanî werê gelek însanekî. Navbera min û wî wela yanî hevaltî bû. A min û wî ne ra yanî wê henek bi min bikirana wê wek yanî neha wê dê û law werê belayê min ê ewil jî bû. Henek çî bû werê henek bi min dikir bavê xwe dikir karî bû bi navê bavê xwe re bilîsta werê yanî însanekî pirî henekçî bû. Exlaqî wî ji xwarinê re cana şixulê wan neba yanî hûn dibên çi bêtir yanî şixulê goşt ma goşt nedixwar. Min jêr mesela me pel bipêça ay başqe min jêr çêdikir. Gelekî ji pela hez dikir. Ji xwarinê hazirî tişma tiştê hazirî hez dikir. Bêtir yanî werê newa însanî yanî te dî çêk bû. Xwarinayî ne pir bû. Tişt neqandin yanî. Exlaqê wî cana min jê re digot min digot wela Dildar yanî exlaqê wî wa hinekî esebiyet piçkî pêr hebû bes tevî vîya wî jî rasen bînayî fire dibû ew dihat zanîbû îtîzar bikira. Meselen dilê me re ya tişkî besît ba jî Wê gavê poşman dibû û ane digot li qusura me ne rola ya ji cewê dinyayê ba ew zarok bûn ê jê biçûktir meselen ew ê zû yanî zanîbû îtîzar jî bikira însanekî fehman bû însanekî ji yanî dan û stendinayî xweş bû gelekî xweş bû. Bi xwedê me zikret yanî zarokak me re ji ewil ya wî di xwedî bi ku heya taliyê. Yanî bi hezarê zikrayeta yanî di heyata min wî di wek di wê çêbûyî û carna min jêr meselen tişkî çêk baya min jêr digot Recep televîzyonê de yekî werê wa wa çêkê ja ji wî jî ji min re digot pîrka Recep timî werê ev henek di orta min wî de bûn tişt orta min peyvê werê me henek vevdû dikir. Yanî ez sebra Xwedê Teala dikişînim jî ez hînê bi hêvî me. Ez dibêm belkî yanî rokê ji roja me tiştekî wî nedî ew meselen min nedî yanî ka meselen çûyê mayê. Ki xeyrî xwe yê ew ji wek bi hezara welatê me danî û kurdê me ji ewil de wek dibê bindest in û ji ewil de wek dibê. Ev halê Kurda ye. Şehadet yanî tişkî wek tê bigota wî dixwest. Yanî deyn dikir digot an ne digot îşallah ez li ser axa xwe şehîd bikevim. Deyn dikire peyv dikir. Ê me yê jê biçûktir rokê got çir tu camorê aciz dikir wê çekê xwe li xwe kira wê bota xwe têxista nigê xwe digot ka wer Aşemûs ka wer ez tu sûretekê bigirim. Îja ê me yê dinê pêr dixeydî digot çir tu rêca min aciz dike yanî min hay tu çi cara tê. Şehadeta wî yanî nizanim ez tiştekî yanî wek hema ji ewil di min bawer yanî ez nakem qenaetekî. Ez nakem wî şiûrî gi dibên teyarê li ciyê wan xist û dibê em hinek dibê me sed sedî dîtî gi inu yanî çûyî hinek dibên wa hinek dibên wa bes ka dilê dê yanî nizanim qey tişkî gi me re nebîne. Navê min Ebdurehîm Ereb û ez bavê Şehîd Dildar im. Şehîd Dildar di sala 1996 de çêbû. Yanî wextê ew çêbû ez esker bûm. Bêtir gelkî xwe nedispart min ji ber ku heta bû du salî ew yek mehî bû ez çûm eskeriyê. Bû du salî, du sal û tiştek emrî wî yanî wa timî bi ca xwe girêdayî û bêtir ji min. Bes vê talî ortam wî bû wek hevaltî yanî piştî te dî ez dîtim yanî piştî me eskerî xilas kir. Însankî ne gelkî îctîmaî bû. Bes hevalî ecêb jê hez dikirin yanî. Rastî jê dîtin gelekî. Yekî jê xeber bida ti carî xeber venedigerand, li wan dixist. Ya ma mamostayî hatî cem malê, me re şer dikir digot dev viya kirî li viya xistî. Got lawkê ma ne ji bo ji tu li wan dixi? Digot welle ji min re xeber dan. Ê tê jî jê xebera bida? Digot ma te gotî xeber nabe me re xebera bide. Yanî kesekî wa bû, cedî bû gelekî di karê xwe dî û xewna yî teknolojiya û elektroniyat bû. Yanî merhela zaroktî ji xwe em ê berê qala me zaroktiyê bikin. Di dibistana xwe de keyfî bû carna saet neh diçû medresê. Jîr bû gelekî ha bes wek divê îltîzam bi dibistanê gelekî nedikir. Heta bû heta seretayî xilas kir daa orte de yanî daa edadî de ez mamoste bûm li Dar el Ereb. Min got ew şev ez jî bi xwe re bibim. Ma ez nefsa rê wan wê sefî didim bira bi min re be. Li wê de serkeftî bû gelekî yanî. Heta sefê niha li wir ma. Sefê niha derxist bi elametnî bilind yanî. Disid û tiştek anî. Piştî wê dîs li mal sekinî, nexwend, yazda wan neçû. Bekalorya qedimand, bekalorya jî necihî. Ferhekî cem'a jî seciland bû. Û te dî vê de xwendin wan bû kurmancî û ne destpêkê te dî sekinîn medrese û xastin wextê Cebhet Nisr wan ketin serê kanî û mentiqa. Îja bi îtîbar tezkera wî Tirkiye bû ku ez hem ji xwe re bakur kar bikim. Çû bakur Munqiz dişixilî ber mesbehekê li Qiziltepe. Çenda kî li wir ma taliyê çû Stenbol di îşê zîv wan dişixilî. Hingulîsk wan çêdikirin. Zincîrê stiyan a tiştê zîvkir lo yanî. Tu wana dişixulî. Kêfayî gelekî sporê re dihat. Ferîqê me di ferîqê me yê taîre de voleybol. Tê dilîst û lîskayî gelekî xweş bû. Hevalê hevalê xwe bû gelekî rast bû yanî. Lê li bakur bû ji xwe got ez ê werim. Got lawkê min tu wer wê te bin eskeriya got bereqim ez ê ez ê eskeriya welatê xwe bikim yanî. Çi mişkileyî. Hat şixulê sê meha ma çar meh me dîrokê gola zerim zerim foc lawkê min va yek cem e nêzîk heye li vê de xwe te dî YPG li cem e nêzîk hebû wê çaxê fazarî apê te xelk giş li vê de gona wala zerim hesekî ew hesekî her hesekî çû komandos xwe secilan û çekê giran li ser doşka bû. Wextê ku te dî ev hemla serê kanî li gor hevalî ji min re gotin ha nî te dî wê çax piştî piştî şeşê mehê îcazayê xilas bû lay apî wefat kiribû hat cem me şeşê mehê çû û te dî piştî dehê mehê bû piştî nehê mehê û dest pê kir şerê serê kanî exbarî ji me qut bûn çûn hevalî ji me re got yaxî got welleh ne dorayî bû got dora hevalî bû gotî welleh ile ez ê herim. Gotî ez herim şer bikim. Ew çûn cem hacizê me birû kawan tayarê li wan xist û yanî hîn negihaştibûn serê kanî tayarê li wan xist. Neh perwerda komandos a 50 rî xelas kir hat îcazakê dîs çû layê apî temenê 15 salî bû qezak motor çêkir mir. Ez ji bo îcazak stend hat yanî hîn te dî neh perwerde xelas kir. Û piştî wê ew şerê serê kanî derket û çû yanî hîn tiştek nekir. Îmanayî gelkî xurt bû. Li wê de hêzê me yê eskerî wan dît digo digo me me yanî welatekî me çêbûyî. Digo bi rastî cêşek cem me çêbûyî, artêşek çêbûyî tişkî gelkî mezin û îmkaniyat nî mezin û tedrîbek xurt. Ji xwe ji me re wê çaxê leqtenî Ê vîdeo anîn dewra dikin agir wan dû xwe çend dikirin ser agir û xwe di heleqê agir davêtin û yanî dewra komandosî bi ra yanî dewrak dewre bû. 50 rî çi hatibû reş bû bû şiklî hatibû guhertin me nas kir ew teavandin. Bes pê kêfxweş bû gelek. Digo lê de heval nêzîkî me re nê digo yanî. Hevalekî ereb hebû çû sê çar yal cem wî îcaza xwe cem wî qedand. Ew ezimand bû birû cem xwe mezre'ê hingî ji hev hez dikirin yanî. Got wê de ev cudatî tune nû viya erebî viya wayî viya wayî. Digot em giş wek biran e. Û bi rastî wextê em çûn jî hevalî yanî gelekî li ber wî ketibû. Yek yek ji wan wek nesexiyek psîkolojî pêr çêbû. Em çûn me sualayî kir. Teyî sûretî wan hingî dihat cem me malê jî. Got ka viya got bi Xwedê ev 15 ro wek neqa hestendî. Gotî ez nikarim yanî ji bo piştî Dildar ez nikarim. Li mal bûm ew ya nedît. Na na na. Na na hevalî sê çar heb bûn. Vanê ê gelkî nêzîkî wî te dî ê ku te dî ka nêzîkî textê wan nêzîkî hev in ma te dî giş ew di focekî de bûn. Di xurfakê de bûn wana. Yanî digo digo wellehî wek birakî me bû werê me jê hez dikir. Hevalekî ji wan ew dar hîwayetayî ser wêne wênekêş bûye sûret digirtin. Wa kamîrayî hîn cem min e daweta birê hevalî bû. Me dî mir peyv goya bi wele zêr im daweta birê hevalê xwe ez ê sûretî ez ê sûreta bigirim û ez ê sûretê vîdeo jê re bigirim me got tişt bê. Yanî bi awan ba nedişt îcazê kin ba nedişt were. Tu yaxî wela min jî bêriya te dikin ma tu tu yanî îcazê te her ji ji 15 riya meselen tu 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 sê riya tu tu wê sê riya jî cem wan biqedînî bi meha diqedê. Em ne elîmî bûn ti carî dû jî me jî neketibû. Tiştê ê muşterek di orta min wî de me risim, sûret çêdikirin. Wî bêtir sûretê ênê mî çêdikir, sûretê eflamkartona wan. To dî sûretê şexsiyata çêdikir. Uca me teqîm dikir, şi'r dinivîsî. Jin û zaroka ev welat ava kir. Welat bedelê giran jî lazim bi rastî jî ye, ne nû şîarat e henî. Welatê me re Kurek mere mere zehmetiyê bikişîne heta mere kare bi zarokê zarokê mere bi xweşî jiyan bi. Ev û timî yekî riyayî hatibe bi xwedê li kî de bûye bimire. Mirinek bi şeref ez dibêm qey gelkî tişkî baş e. Şehîd nadir.